Ebdulxenî Oso, Hevserokê Muqataa Hesekê, ji xwe ji bo Rêber Apo û ev nameya dawî ku Rêber Apo şand, ji xwe wed'ê mantîqê bi şekil am, bi giştî Serok Apo wed'ê mantîqê nas dike, qerar û biryarê ku Serok Apo dide yan jî îqtîrahat û tiştê ku Serok Apo dibêje ji bo mantîqê gelekî gelekî giring e. Ev fitrakê piştî ku ezme hat xuliqandin di mantîqa Rojhilata Navîn de û bêtir di Sûriya de gelek biryar û gelek nerînê Serok Apo hatin gotin. Yek ji va nerîn û biryarê ku Serok Apo da yan jî îqtîrahê ku kirin ji bo biratiya gelan, biratiya gela di vê mantîqê de. Biratiya gela di vê mantîqê de ji xwe em tev nas dikin, em di Rojava de, di Bakurê Sûriya de miletê ku di vê mantîqê de hene, miletê Kurd in, Ereb in, Suryan in, Aşûr in, pir cudahiyek gelekî mezin di vê mantîqê de heye. Mantîqê de jiyan dikin, gerek em giş bi hev re jiyaneke durist û baş pêk bînin. Wekî din ji bo îdare û rêveberiya vê mantîqê jî ji xwe nerînê Serok Apo hebûn û nerîn û fikrê ê ku ana îro tên di vir de tên tetbîqkirin yan jî tên pêk anîn ji xwe pirê wê nêzîkî rê fikrê û nerînê serokatiyê ne. Ev nerîn û fikir gereke di vê mantîqa ku em tê de, gereke em miletê mantîqê, civaka mantîqê em bi hev re yek bin. Ev meselê nerîn û fikrê kevn evê ku di fikrê dewleta qewmî derket, fikrê dewleta qewmî ji xwe başqebûnê çêdike. Başqebûnê çêdike yek ziman, yek al, yek milet, yek civak di tu mileta de, di tu welata de yek milet û yek civak çênabe. Ji xwe ev ev hişt ku perçebûn di nav mentiqê çêbibe, ev vedigere kevn yanî. A herî gotê hat tetbîqkirin ev proja ku em dibêjin proja Netewa Demokrat, Biratiya Gelan, Îdara Zatî Rêveberiya Xweser a Demokratîk di vê mentiqê de hat çêkirin û di vê mentiqê de li pêş ket ev ev fikra ye. Îro miletê mentiqê tev di vê mentiqa ku em tê de bi hev re jiyan dikin. Îdara ku li vê dekê tê meşandin îdara ki hevbeş tê çêkirin. Tu pirsgirêk di nav mileta di nav civakê de nemane. Berê te dît tenaqud hebû, sîra hebû, hemberî hev derdiketin, kuştin û nizanim çi yan jî cudahî ew ew cudahiya ku dihat çêkirin ji xwe dewletê qewmî çêdikirin. Ev dewletê ê ku serdest ev ê ku ser civakê xwe dîtin ser civakê serdest in ewan ev ji milet bi fêmkirin bide ji bo wê di vê mantîqê de şer û pevçûnê mezin dernakevin. Îro vê mantîqa ku em tê de Kurdê wê, Erebê wê, Suryanê wê her kesê ku di vê dekê nere bi hev re kar dikin, bi hev re xebatê dikin. Îdara Zatî Rêveberiya Xweser a ku di vê dekê de hatî çêkirin her kes bi hev re kar dike, bi hev re xebatê dike, bi hev re plana pêk tînin. Kes vî tiştî fêm bike. Ev projeyeke, ev projeya ji bo ne tenê ji bo Rojhilat, Bakurê Sûriyeyê, ji bo Sûriya gişî, ji bo Rojhilata Navîn û ji bo dinyê gişî yê. Ji bo jî gerek her însan vî tiştî fêm bike û li gor wê em xwe giş eyar bikin û em giş kar û xebatê ji bo vî karî bikin. Heger em bi vî rengî, bi vî uslûbî, bi vê rêbazî kar bikin, em ê karibin bigihîn serkeftinê pir mezin, em ê karibin ne tenê meşrûeyê xwe di vê mantîqê de, di dinyê gişî de belav bikin, lê bawerî jê lazim e, quwet jê lazim e, hêz jê lazim e. Ew bawerî bera ne baweriya zeîf be, baweriyekê ku em tenê vê miletê, vê civakê derdora xwe top bikin û em karibin vana bi ser kevin. Rast e ev meşrû heye, lê ev meşrû meşrûekî destpêkê ye, meşrûê me yê mezin mezintir heye. Gerek em di tiştê dûr û kûr de bifikirin û em karibin karekî, xebatekê bikin ku em layiqî va şehîda bin, layiqî vê xidmet û va tiştê ku hatin dan heta roja îro di Sûriya de û di bakurê Sûriyê de hatine dan, Em layiqî vê ya bin. Heger em wilo kar bikin, em ê karibin serkeftinê pir mezin di vê mantîqê çêbikin û em bi vî rengî gerek em kar bikin, xebatê bikin. Her karmendê me, her însanê ku bi me re kar dike, bi me re xebatê dike, ê ji dervî vê mueseseyê, ji dervî va saziya jî belkî gelek quwet, gelek hêz hene, gelek însan hene ji dervî saziyê me jî kar dikin, lê xidmeta civakê dikin, xidmeta milet dikin. Gerek ev quwet, ev hêz em giş destê xwe bidin hev û em karibin kar û xebatekî gelekî baş, gelekî durist bikin ku em bigihên serkeftinê.